Bismillahirrahmanirrahim. İçki, qumar, pût û fal. Rabbê alemê di sûretê Maî de ayeta notî de di derheqê wê de wiha emr û fermanan me dike. Bismillahirrahmanirrahim bi ya eyyuhellezîne amenû. Ey ehlê îmanê, innemel xemru muheqeq araq, alkol, tişta ku aqil dinixumênê. Îçkî, bîra, vodka, şampanya çi dê bila bibê, esrar, eroîn, bonzai bê çi ya? Evana û qumar wel xemru û qumar wel meysîru, qumar wel ensab wel ezlam, pût û fal, evana ricsun a pîs in min emelî şeytan, ji sinetê şeytan in. Feştenîbûhu dibê xwe ji wa dûr bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wa bibirin. Leellekum tuflîhûn. Di hêvî heya hûn kar û qezençê bikin, hûn serfiraz bibin. Allah Teala garantiyê dê bê xwe ji wa dûr bikin, hûn ê li karê bin. Dikandar dibê na wela ez ê firoşim, deqena du qurûş pere ji xwe re jê qezenç kim. Allah Teala dibê tu xwe jê dûr bikî tê bêtir kar bikî. Ew dibêjê na wela ku ez bifiroşim ez ê bêtir qezençê bikim. Liqunte, restoran dibê ez ê firoşim. Sed tiştê helal tê de heye difiroşê ya ku Allah Teala yasax kiriye bi a 101ê dibê ez ê wê jî firoşim deqena du quruşa ji wir jî qezenç bikim. Allah Teala dibê xwe ji wê dûr bike deqena tu qezençê bike. Çavê wî ji wî sedê helal têr nabê dibê wela bi vêya heram jî ez ê du şûşê bîrayê jî firoşim hema ji wê dî jî du quruşa qezenç bikim. Ma ez nefiroşim ma kayê dî çi bê muşteriyê min tên muşterî dixwazin. Bi vê hincetê Şeytan çi dike? Pê dê kirin, pê dê firotin. Eva Allah Teala dibê xwe jê dûr bikin û nê kar û qezencê bikin. Em bêna wela mê firoşin, em ê bêtir kar û qezencê bikin. Ev xwediyê li quntê. Sibê heta êvarî ser linga ye. Di teebê. Bi helalî du qurûşa qezenc dike. Ew teeba xwe ya helal ha bi vî du qurûşê heram got kire nav da Agir pê tê xê dişewtênê. Xeyr û bereket jê difûrî. Ya tu wê qet'ebê dibînê bi helalî wan tiştê helalê ku Allah Teala gotiye tu difiroşê di luqunta xwe de. A bi vêya heram tu tevlî dikê te ew jî wê rojekê tê zirara xwe jê bînê. Weka legenek, teştek hingivî lê tilopek jehr bikeve nav de wî hingivî hemikî dihermênê. Êdî gelî dikandara, gelî ê ku li quntê wa hene vê taba xwe a helal bi vî du qurûşê heram nehermênin. Jehrê neyêxine nav de. Rabbê alemê dibê xwe jê dûr bikin û nê kar û qezençê bikin. Ê ku bifiroşê, ê ku biesirênê, ê ku hemaltiya wê bikê, ê ku reklama wê bikê, ê ku nobeta wê bigirê, ew dewleta ku ruxseta wê didê, fabrîqa wê çê dikê. Ev hemû Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Allah Teala li wa ye. Nê ku dibe xwe bi tenê Lanet lê ya. Ji dewletê bigira serokê wê dewletê ê ku misade dike ji ruxseta wê re ji fabrîqa wê re û heta bigihê dikandar û ê ku dişixulênê û heta bigihê garson û yê ku dibexwê. Hemû şirîkî vî gunhî ne. Dibê wela ez nabixwim lê garsontiya wê dike. Ez nabixwim lê ez ê bidime yekê. Ez nabixwim lê ez ê neqliyata wê kim. Qet ferq nîne. Heramlere yardım ve yataklık. Allah Teala dibêje çi? Divê taawenu alel birrî ve teqwa. Divê alîkariya hevdu bikin li ser qenciyê û li ser teqwayiyê. Di tiştê qenc û baş de alîkariya hevdu bikin. Ve la taawenu alel ismî vel udwanî. Li ser guneha li ser tiştê guneh û li ser neyartiyê alîkariya hevdu nekin. Ev tiştekî heram e, sinetê şeytan e, guneh e. Em li ser vê alîkariya hevdu dikin, neqliya cî wê bênê, xwediyê rez wê bidê wê fabrîqê, ew emele zanin ku ev tir wê çê wê fabrîqê tê de dişixulin. Teliya kê tê de hebê hemû şirîkê wî gunihî ne. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Allah Teala li wa ye. Heger ku Îslamê bigotana Iraqê alqolê vexwin serbest e. Ne ferz, emir nekiribe hema gotibane serbest e ê ku vexwê esila we. Van kesan hele hene neyarê Îslamê. Ji bo ku Îslamê lekedar û eybdar bikin bê wela Îslam ne dînekî qenc û baş e. Wê gotibane mezê çima di îslamê de îçkî serbest e, alkol çima serbest e. Îdî wê zirarê wê gotibane û gotibane û gotibane. Îdî vaye îslam dibêje dibê nevexwin. Dibê pîs e sinatê şeytan e. Tu dimêzênî ku hemû kes dibexwî. Mezin ha ev ha ev eraqa ha dibê Efes Pilsen ev ta ji Îzmîrê tê. Ji Îzmîrê hatiye Almanya. Bê kê ji Îzmîrê çê kiriye, xwediyê wan raza ku daye fabrîqê, ê ku di wê fabrîqê de dişixulin û ew dewleta ku jê re musade kiriye û ew tircî û neqliyeciyê ku aniye heta vê dirê û ev xwediyê wê dolabê, ev hemû şirîkê wî gunî ne. Kî îro li vê dê vexwê, bê kê aniye ji Îzmîrê heta vê dirê teliya çend heba tê re derbas bûye hemû şirîkê wî gunî ne. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Eydem dewama ayetê jî em bêjin. Rabbê alemê dibê innema yuridu şeytanu en yuqi'a beynekum el-adawete wel-bagza fil xemri wel meysirî. Muhaqqaq şeytan dixwaze ku edawetê û kîn û buxdê û neyartiyê têxê navbera we de di eraqê de û di qumarê de. Ve yasuddekum an zikrillahî û we berê we bizîvrênê ji zikrê Allah Teala û anis salatî û ji limêjê we meşxûl bike. Fehel entum muntehun ma êdî we dev jê qera we nehiya xwe kir. Yanî dev jê berdin. Me piştî ku ev ayet nazil bû sehabiya got belê ya Rabbî me dev jê berda. Me nehiya xwe jê kir. Ew eraqê ku di mala wa de hebûn hemû rijandin bi sikakê ve bi cehda ve rijandin. Ê ku ji bo firotinê ê ku ji bo vexwarina xwe hilandibû hemû rijandin. Wê rojê li sikakê Medînê eraq diherikî. Ha Misliman heqîqî ha wilo teslîm bû. Naxwe gava Allah û Resûlê wî tiştek ji me re got, divê ku em bê semî'na wa ata'na, ya Rebî me bihîst û me îtaat û teslîmiyet kir. Êdî gelî dikandara, gelî luqunteciya eraqê nefiroşin. Deqene hûn kar bikin. Mê li xêr û xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.